Em ji serî de xêrhatina hewa hemiyan dikîn û em deqîqeyekî rêzgirtin ji bo Dayika Uveyş, dayika qehremanan, tevayî şehîdên tekoşîna azadiyê em rêzgirtin dikîn. Şehîd jîn in jiyan in bê mirin. Wekî tê zanîn em îro li kombîna me ji bo bîranîna dayika Uveyş salvegera we em tîmî dayîm her dilî me de bîranîna we her heye. Rastî ji dayika Uveyş Dayikî dayika qehremanan e vî, dayika berxwedanan vî. Heta heta navî xwe li dîrokê danî dayika Uveyş dayikî gî qehremanî kirî. Li himberê zulmhe, li himberê neheqhe, li himberê bêedaletî tîmî dayîm serî netewand û serî xwe her bilind kir û berxwedana xwe her dewam kir li himberê zulmhe. Ema dayikî wey dayika Uveyş rastîş Qehremanekî wekî Birêz Abdullah Ocalan himbêz kirî, xweyî kirî û rakirî û her tiştî zanabîn e, berxwedan e. Hem alî dînî de wekî Pêxember gi sallallahu teala aleyh weselem rastîş ew îş wekî eshabey ge heqer Berxwedana we, serhildana we, zanabîna civakî her tişt pê da zanabîn û pê da fêrkirin. Himbêz kir heta anî vi sewiyê. Rastîş em wekî heta heta wekî gelê Kurd em minnetdarî dayika Uveyşîn, ew dayika ew qehreman rakirî û bo hemî gelî Kurd. Em tîmî dayîm rêzdarî li bîr tênîn, bejna xwe li beremberî wi tewênîn. Em bêjîn înşaellah dayîkîn wesan heyat de ji winda naven. Tîmî dayîm fikrî me, mejî me, dilî me wekî zanabîna felsefa dayî Rêber Apo em ê wir re bimeşîn, em ê ser wi felsefê înşaellah dewam kîn û heta serketine. Şehîd namirin, şehîd namirin. Bijît Serok Apo, bijît Serok Apo. Bijît berxwedana dayika Uveyş. Azadî, jin, jiyan, azadî.